Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayên ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. Tev de bi xêr hatin ser çavan hatin gelî temaşevanan. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê. Elhamdülillah. Qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî ji vê Qurana pîroz, em gihane sûretê El Beled. Sûretê Beled. Beled mana bajar. Yanî bajarê Mekkehê. Ev sûret li bajarê Mekkehê nazil bûye û 20 ayet in. 20 ayet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman e yanî li vê dinyayê rehma xwe, qenciyê xwe, nîmetê xwe li hemû kesî dike. Rehîm e yanî li axiretê rehma xwe li bawermendan, li mislimanan tenê dike. Rehmê li kafira nake. Xezeba xwe li kafira dike. La uqsimu bihazel beledî Ez qesem dikim bi vî bajarî, yanî bajarê Mekkehê. Ez son dixwim, Allah Teala dibê ez qesem dikim bi vî bajarî, yanî bi vî bajarê Mekkehê. Ve ente hillun bihazel beled. Û ya Muhammed tu li vî bajarî tu helal î, yanî tu serbest î. Di vî bajarî de me ji te re serbest kiriya ku tu bi kafira re, bi neyarê Îslamê re tu herbê û cengê bikî, cîhadê bikî. Allah Teala ev soza ku dayî kengî ev soz anî cih? Di fetha Mekkehê de. Ewî 13 salê ewil ku Pêxember aleyhisselatu vesselam li Mekkeyê bû, her car Allah Teala digot ya Muhammed sebir bike, ya Muhammed sebir bike, sebir bike, wezîfa te tu teblîxê bikê û tu teblîxê bikê heta piştî di dewra Medînê de emrê cîhadê hat û êdî fetha Mekkeyê di sala heşta de bû, sala niha de bû tişekî wilo em bê qey heşt bû. Heşt bû em bê neh sala niha de. Nehê hicretê. Û ya Muhammed tu helal î, yanî tu serbest î li vî bajarî. Yanî em ê ji te re helal bikin, serbest bikin ku tu herbê bikî. Wa walîdin wa ma weleda. Û ez qesem dikim bi walidî, yanî bi bav, ku Adem, behsa Adem dikî, û wa ma weled û yê ku jê welidî ne, yanî zuriyeta wî. Haydî ez qesem dikim bi van tişta, bi vî bajarî û ez qesem dikim bi walidî yanî bi Adem û zuriyeta wî. Leqed xeleqnel însane fî kebedin. Muheqeq me însan xuliqandiye, hemû însan me çêkirine di kebedê de. Yanî di te'b û zehmetiyê û nexweşî û meşeqetiyê de. Lewra însan Meşeqetiyê dinyayê jî dikişênê, zehmetiyê axiretê jî û yê dinyayê jî dikişênê. Eyehsebu en len yeqdîre aleyhî ehed. Qey zan dike ku kes wê nikaribê pê. Bela wilo nebê kes nikarê bi min. Allah Teala dibê ez karime pê. Yeqûlu Ev însanê Dibêje ev însanê kafir. Yanî tevî va kafira însanê kafir yanî digo qey kes nikarê bi me. Êdî Allah Teala got ez karime bi wan. Yeqûlû evê kafir dibêje ehlektu malen lubeden. Min malekî zehf min xerc kiriye di neyartiya Îslamê de, di neyartiya Muhammed de aleyhî selatu weselam. Mesela ava kafira zemanê pêxember de jî aleyhî selatu weselam zehf mal veqetandin ji bo yê herba Îslamê, ji bo yê herba pêxember re aleyhî selatu weselam. Kafirê niha jî Butçeya xwe ya zehf diveqetênin ji herba Îslamê re wa çekê giran bi ekonomî, bi siyasî, bi eskerî, bi her hawayî bi siyasî, bi her hawayî herbê bi Îslamê re dikin. Bi medyayê xwe, bi qezeteyê xwe, bi televizyonê xwe, bi radyoyê xwe, bi reklamê xwe, bi sîlahê xwe yanî bi her hawayî şerê Îslamê dikin. Dibê wela me malekî zaf me veqetandiye yanî pişta xwe bi wî germ dikin. Dibê me malekî butçeyeke zêde me veqetandiye ji herba Îslamê re naxwe em ê xelebetiyê li Îslamê bikin. Yaw Îslam dînê Allah Teala ye. Kes nikarê xelebetiyê li Allah Teala bike. Allah Teala muhletê didê çend salekê, 20 sala, 40 salî, 50 salî muhletê didê kafira didê zalima lê peyre wê wa pîs bigirê. Taliyê de wê Allah Teala dînê xwe timam bike. Eyehsebu en lem yerehu ehed. Qey zan dike ku kes wî nabînê. Yanî me yanî heya kesî ji te nîne Allah Teala dibê ez bi te zanim. Yanî ev qat tiştan ku te veqetandiye ji neyartiya Îslamê re hemû pûç e. Elem nec'al lehu eyneynî Ma qey me du çav me nedanê de di mal zaroka dê de di ûrê diya wî de me du çav danê de. Qey bavê wî û diya wî got bila zaroka me çavê wê em ê ka çava pê bikin. Ma me du çav jê re çê nekirin. We lîsanen û zimanek. We şefeteynî û du lêv. Me du çav, zimanek û du lêv me danê da. We hedeynahun necdeyn. Me her du rê şanî wî kirin. Rêya xêrê jî û rêya şer jî. Yanî rêya qenc û neqenc. Me her du jî me şanî wî kirin. Me pêxember şiyandin, me kîtab şiyandin. Me qene rêya qenc û neqenc şanî wî bikê. Feleqtehemel eqebete. Evî kafirî çima ya mezin pêk neanî. Eqebe, Wa ma adrake mel eqebetu, ya Muhammed, ma kê bi te daye zanîn bê eqebe çi ya? Yanî ewa bi qîmet, ewa mezin û giran û zehmet çima ew nanî cih? Got çi ya? Eva êdî ji me re bêje. Fekku reqebetin, azadkirina koleyekî, ebdekî azad bike. Ew ît'amun û xwarindana fî yewmin zî mesxebetin, di rojeke birçîbûnê de xwarinê bidê yetîmen za meqrebetin, bidê wî yetîmê ku aqrebayê wî ya, hem yetîm e û hem jî aqrebayê wî ye, xweyê wî ya. Ew miskînen za metrebetin, Taam bidê wî miskînê xwedî ku destê wî bi axê ve bûye yanî feqîr hengî zaf şerpeze ye. Summa piştî vara yanî piştî ku ew kole azad kir ew ebd xwarin da yetîmekî aqreba û xwarin da wî miskînê şerpeza êdî piştra kana bibê mînellezîne amenû bibê ji wayê ku îman anîn. Naxwe gava îmanê newênê çiqa va xwarina bidê jî Feyde nake, ew wî xilas nake, jê re nabê xêr. Roja qiyametê menfîeta wan nabînê, wî xilas nake ji agirê cehenemê. Summa peyre kana bibê mînellezîne amenû, ji wayê ku îman anî, we tewasew bi sebrî û ji wayê ku şîreta sebrê li hev kiribin, we tewasew bil merhemetî û wesiyet û şîreta merhemetê li hev kiribin. Haûlaîke ashabul meymenetî, ha ew in xweyê ku kaxeza emelê wa bi destê rastê bikeve destê wa de, ha ev in. Yanî ev in ehlê xilasiyê. Naxwe gelek cara tê gotin ya dibê mesela ev kafirê ku qenciyê dikin, xwarinê didine xelkê, pera didine xelkê, xizmetekê ji insana re dikin ma gelo ew qenciya ku kafir dikin ku dibê qencî yanî hema xwarin û cil û pere û alîkarî û xizmeta dinyewî tên ber çav. Ya dibê ma kafirê ku ev qencî kiribin ma naxwe qenciya wayê li boşê çi? A wele wê li boşê yarê wê bişewitê. Allah Teala dibê min piştî vara, piştî vê xwarina ku dabê feqîr û yetîm û miskîna, piştî wê re dibê ku bibê ji wayê ku îman anîbin. Îman, bawerî bi Allah Teala û bi pêxemberê wî, bi kîtaba wî anîbê. Di gelek ayete de ma Allah Teala nabêje Ellezîne amenû we amîlû's-salîhatî. Ewil îman anîbê û êdî pey re emelê salih kiribê. Îman û emelê salih. Emelê salih çi ye? Yanî tişta ferz anîbê cih. Naxwe gava îman nebe ew qet tiştê dî nelê ye. Hemû pûç e. Hemû beredayî ye. Lê wellezîne keferû we kez wellezîne keferû bi ayatîna ew ê ku ayetê me yanî vê qanûn û nîzama me li virê diqulbênin, înkar dikin. Hum ashabul meş'emetî ha ew hevalê destê çepê ne. Yanî ê ku kaxeza wa bi destê çepê dikeve destê wa de. Tê dikeve destê wa yê çepê de. Aleyhim narun mu'sadetun Li ser wan agirekî tebeqe bi tebeqe, agirekî devgirtî, agirekî dadayî ku li ser wa tê girtin û tebeqe tebeqe agirekî wilo li ser wa heye. Naxwe gava ayetê me înkar kiribe ew hevalê cehnemê ne. Kaxeza emelê wa bi destê çapê kevine destê wa de. Welew xizmet, xwarin, pera, cil, alîkarî li însanan kiribin jî ev viya feyde nake. Mînakekî em gelek cara tênin em ê dîse bêjin. Ana di dewletekê de yek kesekî ku rabê li ber wê dewletê serî hildê, serî rakê, heqaretê li wê dewletê, li serokê wê, mezinê wê, anayasa û qanûna wê, nîzama wê, esker û polîs û mehkeme û werhasil bê çî wê, qaymeqamê wê, waliyê wê ku bikê. Lê belê ev însanî ji derdora xwe re, ji hevalê xwe re, ji gundiyê xwe re, ji cîranê xwe re zaf qenc û baş û alîkarî û xizmet xizmeta wî gihaye derdora wî. Gelo ev dewlet yê wî efû bike? Gelo ev dewlet wê bêje wela ez wî ceza nakim ji bo ku zaf xizmet daye derdora xwe? Na. Eleqa wê dewletê ji wê xizmeta ku kirî nîne. Ya dibê piştî ku qanûna min qebûl nekiriye ez ê wî teror îlan bikim, ez ê wî bikujim. Newlo. Haydî Allah Teala jî dibê piştî ku min kîtabek, qanûnek, anayasakek şiyand bi pêxemberê xwe yî dawiyê re Muhammed aleyhisselatu vesselam. Te ew pêxemberê min te qebûl nekir. Te ew kîtab û anayasa û ayetê min te li virê qulibandin. Te henek û tinazê xwe bare kir û te dijminayî û neyartî te bare kir. Cezayê te cehneme ye. Li vê dinyayê dîsa ez ê camêr im. Ez ê nimetê xwe, qenciyê xwe ez ê li te bikim. Tu qencîna jî bikê weke va xê yanî çi navê alîkarî û xwarin û cila tu bidê xelkê jî. Dîsa li vê dinya ez ê mukafata te bidime ta mesela rizqê te zêdetir bikim, halê te xweş kim, emrê te dirêj kim. Gelek nexweşiya ser te bidime alîkî. Lê roja qiyametê ji bo ku te îman û bawerî te bi min û kîtaba min, pêxemberê min te neanî, te ayetê min te li virê qulibandin cezayê te cehneme ye. Xilas. Evî tiştî dibê ku werê fêmê. Çê nabê kafir ku em bê wel nayê çine cenetê. Kafir naçine cenetê, kafir hevalê cehnemê ne. Bi hezar ayeta, bi hezar cara Allah Teala di vê Quranê de ji me re dibêje. Fêmû gelê temaşevanan. Bimeyên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û vangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê re min û Rebbê alemîn.